قەسەدێ و پەیەدێ دە سەربەستبەردانا تەرۆریستên Daişê ji zindanên xwe berdewam in herî dawî jî 89 terorîst serbestberdan. Doh şemiyê 25 heyva pêncan 2019 piştîna bênkariyekê ji hozên Dêrazorê û xwegirtina kefaleta terorîstên girtî qesedê 89 terorîstên Daişê serbestberdan. Ji bo serbestberdanê merasîmne taybet hatin lidarxistin. Kotê de Ghessanî Yûsif hevserokê encûmena Dêrazorê got ew ê derfetên kar ji bo ew kesên ku hatine serbestberdan peyda bikin û rola hozên navçeyê ji bo serbestberdana girtiyan bi giring bi nav kir. Her duan merasîman de berdevkê êla Egêdat Şêx Cemîl Mahmûd El-Hefil got niha ew kar li ser serbestberdana 553 girtiyên din jî dikin. Roja pênşemê 16 heyva pêncan 2019 çekdarên Hesedê 44 terorîstên Daişê li jêrê navnîşana destpêşxeriyan ya Zimpak ji zindanên xwe serbestberdan û ji bo serbestberdanê merasîmek li darxist. Roja yekşema borî jî 12 heyva pêncan 2019 li gundewarê Dêrazorê çekdarên Hesedê 43 girtî ji terorîstên Daişê ku tometa endamtî û hevkariya Daişê hatibûn girtin bi destpêşxeriyekê li jêr navê pêşkêşkirinan ya Zimpak serbestberdan. Beriyan jî çekdarên PYD û Hesedê bêhtirî 1500 terorîstên Daişê serbestberdan e. Di wê demê de ku hîn çaranivîsa Bilsadan ji welatiyên Kurd ku ji aliyê Daişê ve hatibûn revandin nediyar e. Beriyan jî rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan belav kiribû ku rêjeyek bilind ji terorîstên Daişê ku serbestê neberdan devlî çekdar û hêzên ewlekariyên lê navçeyên jêr kontrola Hesedê dibin nexasim li bajarokê Eyn Îsayê. Ji bo rêzgarkirina Reqqa, Tabga min bi gundewarên Dêrazorê bi hezaran ji ciwanên Kurd ku ji aliyê PYD ve hatibûn leşkerkirin şehîd bûne û berdewam PYD wanê terorîstên Daişê ku destê wan di şehîdkirin û rijandina xwîna ciwanên Kurd de heye serbest berdide.